هجمارك یاساناس و پارێزەرên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Bonê bûn li Almanya. Çima li bajarê Bonê bûn? Saziyeke nû ji xwe re ava kirin. Navê wê jî kirin Yekîtiya Parêzerên Kurd li Ewropa. Ew yekîtî ava kirin damezrandin. Endama Komîteya Rêxistina Yekîtiya Parêzerên Kurd li Ewropa roka şiddo jî têda beşdar bû. Got armanca wan ew e ku ji aliyê yasayî û qanûnî de ji bo Rojavayê Kurdistanê kar bikin. Yek ji damezrênerên wê yekîtiyê Muhîddîn Ne'man e. Ew jî dibêje ew ê dûrî partiyan, dûrî îdeolojiyan kar bikin, ew ê alîkariyên yasayî ji bo Rojavayê Kurdistanê pêşkêş bikin. Zinar Şînû li wê derê bû û ev raport ji me re amade kir. Bisporên yasayê û mafane. Ji derveyê mêhvanan bipiranî ji Rojavayê Kurdistanê ne û li Sûriyê parêzer bûne yan jî ji bo parêzeriyê xwendine. Li evê hola bajarê Bonê Almanya damezrandina Yekîtiya Parêzerên Kurd li Ewropa radigehînin. Evê xanûma genç li Helebê mafnasî xwendiye. Roka rewşa li girê spî û Efrînê. Bi yek ji sedemên evê komvebûnê didanît. Gelek bajarên Kurdan ê Rojava dagir bû ji alî Tirkî ve. Vê ji em ketin nav lêgerinekê, kelandinekê em kanin bêjin ku em wek parêzer, wek hiqûqnasê hanî hatine Ewropayê, diasporayê em çi dikanin ji bo hundirî welat bikin. Me ev tişta me xwast em bîtir em fere bikin, bîtir mestir bikin, ji bo ku em karibin ku dûvre jî em bi hundirî welat re jî tensîq bikin. Em çawa ev binpêkirinê em belge bikin. Mihyedîn ji Bakurê Ewropa hatiye. Ew ji ciyayê Kurmênce berî koç bikete Swêd di salên 2000 de parêzerî kiriye û xwediyê hizra durustkirina evê saziyê ye. Hevgirtinê parêzerên Kurd hevgirtinek bê alî be, serbixa be, ne girêdayî te ûl û îdeologî yan partiya be. Ev ji me re gelkî girîng e ji ber em dixwazin di warê yasayî da dengê miletê xwe di hindir Yekîtiya Navnetewî da, di Yekîtiya Ewropa da, li hemû cîhanê gorî em kanin em li her welatkî belav bûne, em kanin karkî baş bikin, ciyê hermet û rêzê miletê xwe bin û miletê me kanin bê hermet û rêzê me bikin. Ji Mihemed Elûyê li Birminghama Brîtanya parêzer e. û rêyeke dûr û dirêj biriye ta ku ew pîşeya li Rojavayê Kurdistanê hebûye li welatê Nûlê a kincî bûye hebît. Dipirsim hûn dikarin çi ji hevpîşeyên xwe yên nû re bikin. Mesela em kanin di hindirê hevgirtinê bikin endam xibret experience di hindirî qanûnî da, di hindirî navdewletî da, mafê Kurdan çi kar em kanin bikin ji bo welatê me, ji bo xelkê me em kanin musaedê li wan bikin. Êdin ger kesî dixa da dibînê bixûnê, xa pêşxînê li Ewropa şehadetekî bigire bû bibe parêzer gelê xwe, miletê xwe li vir karekî hiqûqî bistîne em kanin jî musaede li wî bikin, rêkê pêşê bikin, çona yani bû me rêk zehmet bû, dirêj bû ji ber kesî ji me re bêje tu nebû, me bixa tecrübê xwe em elîmîn. Anha em zanin kes nû were xastan van şebabê me ê genç werin bila çavê xwe bidin xwandinê. Yek ji pirzgirêkên parêzer û mafnasên Kurd yên koçberî welatên Ewropa dibin, cudahiya yasadananê di navbera welatên lê xwendîn û yên niha lê dijîn. Ji bo pîşeya parêzeriyê bikin, pêtivî bi jinû ve xwendina yasayê heye. Zina Şînû Roda û Almanya.